Leyli gevre kulun tel ber asmana koçumala barkırın çun zozana kulun go peru baske teşkestine tüji vekmim mail ber sakama zivistana Leyli gevre ez nizanim iştara çöbüküm diyari حتى أذهب لبغربة لبواري ناكم تركات دلالة نازك لسات بيجم هلبس عشقو أبين داري ليلة قوري كايش جمرا بشينا سلاوك ناوا منو مالا باوي تدا متر وقاوك Herkes yâre Kudüs'ine ramusana ma nebese tücibidim ramusanu ma çek Leyle gevre berfaçya ilo tevhaliya Ezrabun ketim servan gazu evariya Eğer ez yara xuroje carek nevinim دبم وكي فرهاد مجنون الدين تشولوشيا ليلة قوري تشيخ ملا نما موانهاني لما لبابي تمواكر مسافر وميواني بابي تمرا سوزا داين داوو بلي تشكم قولو قرار نما مروبي في زماني Leyli gevre teçül gülü çül keziye Kofi gire daye zera berda seraniye Teheşu sevda akı seri min biri Türründu delala bajari farkine amediye Canû ke law ke me pir ve qîmete pir bihaye bi zîn û gem û bi hevsar û bi reşmeye law ko bajo were berdire mala bavê min kes di mala me da nîne şukur mala me avaye hespê law ke mala min kapreşe لدورا مالا باوی من دا دچه دمشه شخیره خود رامته لاوکی خوب دیا خوزی بیوی زمانی ببم کبانیا مالا کلشه گلو نظام لاوکی من مال ماله یام غریبی دا چویه خزیام به وقت تتزبیه خو برده دا زو بزویه ده و باوی خوبشین مالامه ابرامن بخوازن دایک و باوی مب ابینا منو ترازی بویه لاوکو کوره بامن رونه لویدره لیره متد خونه دا دیتی انشاءالله بخیره Ez çon bazana ki min xewna xwe gotî jina yarê te dimire ê te jî dimre mêre kurko dîno berê ber remdanka da çem û çeme li seriya dêrmêremê û dizanê girkê eceme min bihîstî telbûrsayê yare girtî ما تو نزانی از ساخ و مریبم هر آتمه لاوکو از چون بر چم سارن زوزانی ما بلندم برفلی دبارن من بهستی لاوکی مچوی برسای غریبیه کلا خریبیات بو درد و کسش دلی مناره لاوکو چاوی مرشن رش کلدانه چاوی مقرمی مال ریک و دربانه خیر خوازه کی خیره اجمرا بگو تاقیزه
Jihatına hazine terapên rojmane law ko îro serê min deşê dilê min pêraye ez ê herim başê xwe mela bira duayekê çêkin jêraye ez ê ji Xwedayê Rabbil Alemîn dua bixwazim jina te bimre kotiyê mêrê min jî pêraye Lêlê gewre tu were ber vî çemî ber vê avê bejin bilindê nav qendîlê nav ziravê eger ez horî û periya jî bînim li vê dinê li ber dilê min şîrînî tu ruhniya her du çavê law ko tiştaxa jorî were xwarê ji sevêda li hêviya te me li bindarê were ramûsanekî ji min bistîne ramûsanê min nehêle li hêviya danê êvarê lêlê gewre tu nava gula de gul bû tu wens û hedana nava dil bû wexta te çavberda min çavê min ji hêstira û rindika kul bû law ko dînol vî çiyayê li vî tahtê ez çûm cihê soz û qera lê tu natî were ez û tu hevdû birevînin em ê li xwe heram bikin av û axavî welatî lêlê gewre ji min ra gotin yara te reşe fenanî sêlê min got gelo wek wê heye di nav eşîra nava êlê li ber dilê min tu horî ya perî yarê min û yarê ji hev qetandin xwedê heqê min nehêlê law ko ez ê herim bajarê farqînê nav bazarê darekî ji te ra çêkim bikirin ji darê vê çinarê wexta hezîn ji xerîbiyê bêbira pê li mixe ez ji te ra son bixwim nakim qîr û deng ji minarê lêlê gewre navê te nêrgiz e ya zeytûn e delala me li nav Amedê digere bi paytûnê ez sonda mezin son dixwim ji te ra yarê li nava vî bajarî danîne wek te xanim û xatûnê lêlê gewre bedena Amedê bilind e bi ser dinê ket min diyarê xwe xemilandî bi sûk û bazarê ket dilê xelq û alema dinê tev de dil bû dilê min evdalê Xwedê şewitiya girpê ket law ko ez bi gaz û bêlana ketim dikalînê hêsir û rondika bi kulma ji çava dibarînê deşt û newar û gazan da zê bigerim berê xwe bidim xerîbiyê belkî hezînê xwe bibînim law ko min bavçekdanî ji her nemetê Xwedê dayê feqîr û xizan hatin min para wan dayê min got gelî feqîr û xizan ji min dua bikin belkî Rabbil Alemîn muradê me bike li vê dunyayê lêlê gewre min baxçe çandî xemilan min ji nêrgiz û beybûn û dara gulê kemilan berê min da welatê xerîbî û xurbetê fesad û şeytana nava min û te heriman law ko quleng hatin ji beriyê difirin li hewayê ji germê acizin berê xwedane zozane sermayê ev pênc salê te ne tu çûyî xerîbiyê
Nizanim gelo çima mizgin o hatına tejmirnayê